دەمباش گوهدارên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş. Ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş guhdarên hêja ez Roza Metîna. Di vê bernameya xwe de jî ez ê balê bikişînim ser biwêjan. Em bêjin biwêj tê çi maneyê bandora biwêjan ya li ser civakê ya li ser em bêjin di heman demê de jî ziman û her wekî din ez ê ji we re hinekî behsa çîrokên biwêjan bikin em bêjin dedî her biwêjek rastiyek wê heye biwêj îfadeya dewlemendiya zimanekî ye her wiha hem şekil hem jî şêwaza jiyana civakan diyar dike bi biwêjan rewşek an jî bûyerek tê ravekirin yanî biwêj bi rastî jî xwedî bandoreke mezin e yanî bandoreke mezin li ser ziman dike li ser binhişiya civakê dike di eslê xwe de em bêjin ew dibe ya ew kurtasiya ravekirina bûyerekê ye yanî biwêjek di eslê xwe de wekî ku tu wê bûyerê bijî wiha nîşan dide yanî tenê em bêjin carinan bi hevokekê tu em bêjin çîrokekê di eslê xwe de radixe pêş çavan îşa yanî ziman jî dewlemend dike bi rastî jî hinekî nîşaneya bêjin dewlemendiya zimanê jî me behsa dewlemendiya ziman kir û girîngî û taybetmendiya ziman jî elbet li vira derdikeve holê dixwazim li ser vê yekê gotineke Nûreddîn Zaza jî bu re parve dikim dibêje gelî Kurdan eger hûn naxwazin ji hev tarûmar û winda bibin berî her tiştî bi zimanê xwe bixwînin û bidin xwendin lê eger dixwazin xwe nas bikin û xwe bidin naskirin û hezkirin û bi hevaltî û dostaniya milletê din ve pêş veherin û bi mirûmet û serbilind bijin dîsa zimanê xwe bixwînin û bidin xwendin yanî em dikarin bêjin bi rastî ji biwêj bandoreke mezin li ser pêşketin û dewlemendiya ziman jî dike û ziman jî ji xwe bi rastî jî xwedî taybetmendiyekê xwedî em bêjin girîngiyeke gelekî giranbûha ye bêjin bi behskirina biwêjan dixwest sinekî bi taybet balê bikişînim ser em bêjin girîngî û taybetmendiya ziman jî çimkî yanî tu wextan bêjin zimanekî gelekî ji holê rakir ji xwe zaten tu wî gelî ji hebûna wî ji birdoziya wî û ji çand û hunera wî jî dûr dixe li ser vê yekê yan di vir derastê xwe de polîtîkayên em bêjin pişartinê jî dikev meriyetê li ser polîtîkayên pişartinê dixwazim gotineke Thomas Bivington Masûlê di 1835 de gotî dixwazim balê bikişim ser wê dibêje em ê bi belavkirina ziman û çanda îngilîzan al Hindistanê mode û tîpek wisa biafirînin ku her çiqas ew bixwîn reng û çermê xwe hîndî bin jî lê wê bi hişmendiya xwe bi dîtin raman û bi zewqên xwe îngilîz bin yanî di eslê xwe de tam ev tiştên ku em bêjin Thomas dibêje li her aliyên Kurdistanê ji aliyên bêjin dewleta Sûriye dewleta Iraqê dewleta Tirkiye dewleta Îranê û li Kurdistana Sor jî di heman demê de jî ev tiş pêk hatî yanî çawa her tim hatî xwestin Kurd yanî di eslê xwe de ne wekî Kurdekî bijî em bêjin wekî Tirkekî bijî wekî Farisekî bijî wekî İngilîzekî bijî wekî Azeriyekî ya jî wekî Ermeniyekî bijî yanî çawa ji eslê xwe ji bîra xwe ji birdoziya xwe dûr bikeve ji ber wî hawî jî yanî parastina ziman girîng parastina em bêjin tiştên ku ziman pêş dixin girîng wekî biwêjan wekî em bêjin gotinên pêşiyan wekî em bêjin edebiyatê lêbelê edebiyata ku tu bi zimanê xwe dikin ne bi zimanê yekî dinê gelek kes tu lê dinêre bi zimanên serdestan dinivîsin û bi wan jî em bêjin pesnê xwe vedidi
her wiha bêjin yani tu bi kîja zimanî bipeyivî, tu bi kîja zimanî binivîsî, destê xwe de jî zaten tu ji wî zimanê re yani xizmeteke mezin dike. Loma jî em bêjin yani bi rastî jî nivîsandina bi zimanê xwe, em bêjin muzîka ku tu bi zimanê xwe dikî, hunera ku tu bi zimanê xwe dikî, bi tevahî xizmet e, yani xizmetek mezin ya ji hebûna te yê ji em bêjin yani ji ev tî ji bo têkoşîna te ya li dijî pişavtinê jî. Loma jî ziman gelekî girîng e. Yani destê xwe de bibêjin bêjin yani berhemeke folkloreyê jî yani çawan bêjin di bernameyê xweberê jî balkişandin ser folklorê. Yani destê xwe de jî bêjin bibêj berhemeke folkloreyê yani. Yani di bûêşan de bi rastî jî ew rista jina Kurd û ya dengbêjiyê ji divê em ji bîr nekin. Bi rastî jî di wê merkez yani di wê navenda bêjin zargotinê de, di bûêjê de, di eslê xwe de ji nêcê xwe girtî. Yani her tim em vêya dibêjiyan bi rastî ji jin afrînîriyereke mezin ya bêjin dengbêjiyê ya folklorê ya em bêjin wêjeyê ya em bêjin parastina hişmendiya civakî. Yani muxtar bi rastî jî li gel qadên jiyanê dinêrin ew şopajinê xuya dike. Loma jî yani de her em bêjin mijara ku em behs dikin dûr de elbet ew keda jinê gelekî girîng e. Wexta em lê dinêrin jina Kurd hem di şahiyan de hem di şînan de di dawetan de tu lê dinêre ev girîngî û taybetmendî û dewlemendiya folklorê parastî, bi hestê xwe parastî ya girîng jî ew ji xwe. Wexta mesela zarokê bêjin jinan çêbûyê dîsa bi zimanê xwe, bi hestê xwe ji wê zarokê re lorandiye. Dîsa dema ku em lê binêrin dîsa di komkujiya de, di bêjin di çîrokên evînê de, di serhildanê de, di mişextiyê de, di sürgûnê de, di pevçûnê di navbera malbata de jî, di vir de jî jin hestê wê derketî ortê. Bi stranê xwe, bi kilamê xwe, bi çîrokê xwe, bi her havê xwe derketî holê yani derketî pêş. Di bûêjan de jî jin derketî pêş. Elbet gelek êş û keder jî bi bêwêja hatiye ziman. Hinek hestên evîndariyê jî bi bêwêjan hatiye ziman. Bêjin di kilamên dengbêjiyê de jî bêwêj hatiye gotin, di çîrokan de jî, di romanan de jî. Loma jî em bêjin bi rastî ji bûêj ew xaleke girîng yani. Xaleke girîng ya wêjeyê jî, edebiyatê jî yani. Ji ber wî hawî divê bi rastî jî em van girîngiyana ji bîr nekin. Yani di çîrokê de ji mesela tu lê nêr gelek cara nivîskaran bûêj bikaranî ji bo ku em bêjin wê bûyera ku rave dike hîn xurt. Li pêşiya yani di xeyalên em bêjin xwîneran de hîn bêtir zindî bikin. Yani hinek gotinên kesên em bêjin biyan jî heye. Em bêjin Walter Benjamin dibêje çîrokbêj ew kesin ku pêşiya xwe dibînin û tiştên ku dibînin dibihîzin jî bawayekî xweş û êja ji nivşêrnûra radikînin û di çîrokê de ew girîngî û taybetmendiya em bêjin anîna ziman ya bi wêjê jî dîsa girîng e. Dîsa misyoner A.J. Larson jî kurdarok komeke poetîk bi nav dike û dibêje ew evîndarên mezinên stran û muzîkê ne. Lêberê Kurd heman demê de jî em bêjin ew evîndarên mezin ên bêwêj û gotinên pêşiya û em bêjin gelek berhemên din ên wêjeyê. Wexta çand û hunera Kurdan jî dinêrin yani di vir de
ew dewlemendiya bi wê jan derdikeve holê, dewlemendiyan bêjin dengbêjiye derdikeve holê. Yani bi rastî jî wextam lê dinêre yani bu wê ji pêşgotinê dengbêjiyê îro wexta tu lê dinêrin bêjin dengbêjiyê de evda lê zênîkê gulê ew dibe ew gelek carat tedî davêjin berhev û avîtina berhev jî bi xwe jî dewlemendiyeke mezin ya çanda gelê Kurd e. Loma jî em dibêjin bi rastî jî xwedî derketandina li vê çand û hunerê jî gelekî girîng e. Qewlikên Kurda dewlemend bi rastî jî. Di qewlikê Kurdan di gelek tişeyê. Afrînerî heye, bêjin pisporî heye, qehremanî heye. Gelek tiştene yani di qewlikê Kurda de. Elbet di wê jan di zargotinê de yani ew yekîtî û netewperestî jî derketî holê. Yani çawa ez bêjim dûre û hestên yekîtiya gelê Kurd jî derketî holê ku îro herî zêde bi rastî jî pêdiviya me ji hestê ew derketina pêş ya rihê yekîtiyê heye. Yani gelek kesên biyan bi folklora Kurdî eleqedar bûne. Mesela dîsa ji vanayê folklozan ji Husên Gottfried van der der ji bo Almanan girîya folklorê mesela divê ji wî û hatîne zaman divê ji bo ruha Almaniyê hevbeş û otantik parastûna arşîvkirina folklorê hewceyê her berhema ku tê berhevkirin belgeyek ji urf adet û kesayetiyê ye. Tu lê nêrî mesela gelek kesên biyan wekî em bêjin Oscar Wîn em bêjin Alexander Jabarevana bi rastî jî gelekî pesnê em bêjin ew zargotina Kurdî jî vedanin. Loma jî yani di eslê xwe de mesela di em bêjin hinek tiştên ku di zargotinê di folklorê de hatina arşîvkirin û pişe derketinê pêş hinekî ew tedî bi saya hinek mîr û beka jî destê xwe de derketiye pêş. Yani burada jî aslında rolek wan ya destê xwe de rolek wan yan girîng jî heye yani. Pireniya em bêjin berhemê folklorê bi rengekî em bêjin ku bi rengekî ku ev mîr û bekan di dema xwe de di civatê de anî ziman û li cem xwe veşartin wekî arşîvekê girdî jî heye loma jî divirdim ku em ew bikin yani em di balê bikişin ser vê yekê jî. Gelek kar û xebatên gelê Kurd ji xwe ser zargotinê folklorê çêbûye. Ji ber wî havî jî ev gelekî girîng yani ew parastina zargotinê ji aliyê gelê Kurd ve wekî mîrateyekê giranbiha ye. Bêjin Heciyê Cindî jî yek ji vanayeke ku em bêjin Mele Mehmûdê bazê dî dîsan bêjin bi Alexander Jabarov kar û xebata ku hatî kirin. Avana di dîrokê de ciyekî taybet bi rastî jî girtiye. Dîsa me got em ê hinekî bi rastî balê bikişin ser ew çîrokên bi wê jan. Loma jî ez dixwazim ji we re tedî çîrokeke bi wêjekê bixwînim. Belkî çend bi wêjeyên dinê ne tenê yek. Ku niha ez dixwazim ji we re bi wêjekê bêjim pişe bêjin em hinekî li ser çîroka wê bi wêjiyê pişsekirin. û ev jî wekî em bêjin çavkanî dîsa ev çîrokên bi wêjan wekî çavkanî em bêjin ji Pirtûka Mustefa Boraqa zargotinê ji we re pêşkeş dikim. Elbet li vir kedek wî ya giranbiha heye loma jî ez dixwazim yani binav bikim ji bo ku keda wî jî derkeve holê. Niha ez dixwazim çîroka bi wêja hunhatine hepsê an hunê herin Mîr Hesen Geştê bixwînim.
li cizîrê berberek bi navê Teyro hebû. Rojekê dema ku Teyro rûyê mişteriyekî xwe diqusand, ava wê firaqê rejan berderiyê dikana xwe. Hema di wê navberê de jî hakimê cizîrê jî li wir li ber dikanê re derbastibû. Lingê hakim kete nava wê avê û av pekiya ser kincên hakim û kincên wî lewitî. Hakim gelekî aciz bû. Dem li dest Teyro da mihkemê û di demeke kin de di encamê de jî cezayê girtina dikana wî da. Ev cezaya neheq û giran li cizîriyan bi xusûsî jî li berberên cizîrê zefzor hat. Berberê cizîrê ji bo vê bûyerê û wî cezayî şermezar bikin û loma jî piştgirî dan Teyro. Ji bo piştgiriya wî jî hemî berberên cizîrê tev de biryara dikangirtina xwe dan. Bi vê awayî li cizîrê yek berber jî nema ku gel here lê tiraş bibe. Li ser vê hereket û berteka berberan hakim gelekî aciz bû. Wî jî hemî berberên cizîrê da mihkemê û hemiyan ceza bike. Di vê navberê de riha rûyê hakim jî her roj dirêj dibû. Tu nabêjî hakim bi xwe jî nikare rûyê xwe kur bike. Lê ji ber ku hemî dikanên berberan girtî bûn, hakim bi xwe jî ketibû dengasiyeke mezin. Lewre ji ber dirêjbûna rih şekûl û şemala wî guherî bû. Ev yek ji bo kesekî sivîl an jî ji rêzê belkî normal bû. Lê ji bo maqûlekî wekî hakimê cizîrê helbet rewşa qet ne baş bû. Dawiya dawî hakim ji ber wan kirinên xwe poşman bûbû. Lê mîro borî wî jî nikaribû bi hêsanî dev ji wan kirinên xwe berde. Hakim mêze kir ku bi wî awayî nabe. Dibin va rêyekê geriya yanî dibin vê yekê de li rêyekê geriya û xwest ku çareyekê ji wê rewşê bibîne. Axir soxir di dawiyê de hinek giregirên cizîrê re hevdîtin çêkir. û ji wan re xwest ku ew rêyekê ji vê rewşê re bibînin. Di encamê de wan giregiran jî rêyeke dîtin ku bi cezayekî pir biçûk vê meseleyê çareser bikin. Divê wilew bibûya ku ne erzê hakim bişikiya ne jî berber perîşan bibûya. Di dawiyê de giregiran qerar girtin ku hemî berber tenê rojekê di hepsê de razîn. Dûre herin dikanê xwe vekin. Berber jî hakim jî ji ber vê biryarê memnûn û razî bûn. Rojtira din hemî berber hatin ber hepsxaneyê û ketin dorê ku wê roja xwe li hepsxaneyê derbas bikin. Ji xwe çawa hebe dê wê şevê li wir razana û sibetirê jî biçûna dikanên xwe. Vekiran û derbasî ser kar û emelên xwe bibûne. Her çi qas cezayê berberan rojek bû jî lê hakim xwest bi xwe here hepsxaneyê. Ku rewş û têla berberan ya perîşan, xemgîn û poşmanbûyî bi çavên serê xwe bibîne. û bi serbilindî li wan mêze bike û zikdirînan bide wan. Lê berberên cizîrê ji hakim serbilindtir û bi xwe bawertir û pir jî bi coş û geş bûn. Çimkî wan jî dizanibû ku wan hevalê xwe Teyro tenê nehiştine. Pişta xwe kutane hev û hakim ji qerarê xwe dagêr kirine. Berberan qerar dabûn wekî ku herin dawetekê, geşt û pîknîkekê hema çi qas cureyên xwarinan hene dabûn çêkirin, hemî saz û def û zurne û bilûr û tulum û aletên xwe yên muzîk û reqasê çi dizanin çi hene dabûn hev û bi vî awayî hatibûn ber deriyê hepsxaneyê. Hakim dema ku hat ber deriyê hepsxaneyê
çi bibîne mêze kir ku çi bibîne kêfa berberan xweş moralê wan pir bilind e. Nihêri ku berberan ji ber ku hevalê xwe parastine û qerarê hakim jî vala derxistine di nav kêf û zewqê de nox bûne. Ji ber vê menzereyê moralê hakim pir xerab bû. Pir hêrs bû. Ji kervan nizanibû çi bibêje û çi bike. Hema ji nişkê ve peqiya û got: Hûn hatine hebsê an hunê herin Mîrhesen geştê. Mîrhesen jî li Cizîrê navê seyrangehekê ye. Yani oxtam lê dinêrin tedî di destpêkê de ji me got bi rastî jî yanî her biwêj xwedî çîrokekê ye yani. Bêjin di encameke bêjin bûyerekê de derketî holê lê bi rastî jî ev çîroka vê biwêjî hinekî derzekê jî dide mirovan. Mesela li dijî biryara hakim hemû berber bûne yek. Yani divir de ev rastî jî derdikeve holê. Bi rastî jî însan li dijî bêjin tiştekî ku neheqiyê li wan dike bibe yek tu carî pişta wan nayê erde yani. Bi vê rejê û giringî û taybetmendiya riheyekî diyê dîsa derdikeve ortê ku di vê serdemê de yek ji tiştê ku herî zêde pêdiviya me bê heye yekî diye. Hey me dest bi çîroka kiriye ez dixwazim dîsa çîrokeke bihiştê yani biborin çîrokeke biwêjekê ji were dîsa bixwînim. Sirka gerê baş bikude ev îş hat li ser xerezê sekinî. Hela ka heta sibê kî ji me dest ji nimêjê werdide. Ka binêrin vê çîroka vê biwêjê bi çi rengî ye. Rojekê celekanekî bi tevî şagirtê xwe alav û aletên xwe yên cilvekirinê li kera xwe bar kir û ji bo celandina firaqan derkete nava gundan ku karê xwe pêk bîne û debara malbata xwe bike. Divir de di vê navberê de celekan dibêje pîlewer, qelaker, sefaf, qelaçî, kesê ku firaqan qela dikin ango bi kimyasal kalayê ve fera û foçikan spî dikin û dibiriqînin re dêgotin. Piştî ku li çend gundên elewiyan karên xwe kirin, firaqên gundiyan qela kirin. Berêvareke teng dîsa ketin rê. Lê li wê tengê tangê li hawîrdor gund nedixuyan. Riya wan gelekî dirêj bû. Demeke derengî bi şûn de ji dûr ve gundek hate xuyan. Heta ku xwe gihandin gund êdî tarî jî ketibû erdê. Ji mecbûrî qerara xwe dan ku wê şevê li wî gundî bisêwirin. Û sebetirê li wir jî firaqên gundiyan bicelînin. Piştî wê jî dîsa riya xwe bidomînin. Ji ber ku ji meha Remezanê bû. Hemî mêrên gund çûbûn nimêja terawîha. Celekan li kîjan derî dixist gotin mêrê malê çûne mizgeftê. Ji ber wê jî celekan bi tevî şagirtê xwe kera xwe ajot ber mizgeftê. Celekan mêze kir ku hemî gundî li mizgeftê ne. Ji bê gavî wî jî hemî alet û alavên xwe li ber mizgeftê danî. Bi tevî wan eşyayên xwe kera xwe jî teslîmî şagirtê xwe kir û bi ber vê mizgeftê ve çû. Celekan hinekî fikirî. Dê hem li gund bimaya hem jî firaqên wan bicelanda. Ji ber wê jî hewcedariya wî bi wan gundiyan hebû. Ji xwe meha rojiya Remezanê bû.
ji bo ku gundî nebêjin ev mirovekî bênimêj bêtaet e, bi dilê wî nebe jî kete mizgeftê. Her çiqas ji wan karên nimêj û taetê zêde fêm nedikir jî, lê zen dikir ku di çend deqîqeyan de û çend rikeatan bişûn de karê nimêjê wê biqediya. Lê celekan zêde hay ji İslamiyetê û qaydê ji qayde û qanûnên mislimantiyê tunebû. Ji xwe baweriyeke wî ya wer zêde jî tunebû. Bav û diyên wî jî ne mirovên wer dîndar bûn û di wê derbarê de zêde tiştek hînî wî jî nekiribûn. Berî wê çend caran ji mecbûrî çûbû camiyê û hinekî nimêj kiribû. Wê çaxê jî di camiyê de liyên pêş xwe nihêribû û wan çawa kiribû wî jî wekî wan kiribû. Wê dîsa werbikira, ji xwe dizanibû ewên ku di camiyê de nimêj dikirin ji gelekan hema werdikirin. Çawa hebe nimêj wê di navîna çend deqeyan de xelas bibûye. Ji ber ku meha Remezanê bû, êvaran nimêja terawîhan dihat kirin. Celekanê me rastî nimêja terawîhan hatibû. Lê celekanê reben navê nimêja terawîhan qet nebihîstibû. Haya wî tunebû ku nimêja terawîhan bi tevî nimêja edetî nêzî çil rikatê ye. Celekan hew dizanibû ku ev jî nimêjan wek yên demên din 3-4 rekat an jî 5 rekat e. Ev yek jî ji bo wî zêde ne mesele bû. Ji xwe wê piştî nimêjê di demeke kurt de biçûya li malekê bibûya mêva. Celekan kete hundirê mizgeftê. Ji xwe cemaetê jî hema nû dest bi nimêjê dikir. Mêzekir ku her kesî rabû piya qamet kir. Ew jî derbasî ciyekî vala bû û wî jî wek wan saf kir û destê xwe li ber xwe girê da. Gundiyan çawa dikir wî jî wek wan dikir. Rabûn qamet girtin, rûniştin û çûne secdê. Çend caran werkirin. Celekan hêvî bû ku piştî çend carên din wê biqede. Lê heyran ew çi ye? Qet niyeta gundiyan qedandina nimêjê tunebû. Rabûn, qamet girtin, rûniştin û çûne secdê. Rabûn û rûniştin û çûne secdê, qamet û secde. Serê celekan gêj bû. Guro, ev çi ye? Ev çi ecebe giran e? Ev çi belayek ser bi sîr e heyran? Na, heyran na. Ev ne karê nimêjê bû. Îşek di vî îşî de hebû. Celenkanê me ket nava gerîneke bêdawî. Her ku diçû ji wê rewşê zêdetir aciz dibû. Her ew dizanibû ku nikaribûn nimêjê di nîvî de bihêle û hereş. Ji ber ku nimêja terawîhan qet nebihîstibû, nikaribû mihneyekê jî bide wê nimêja dirêj. Celekanê me di dawiyê de gihîş wê encamê ku mela û cemaet ji inyata wî re ji bo ku wî aciz bikin, wî biwestînin û sebra wî biceribînin, bi wî re ketine yarişê, pêşbirkê û ji ber wê jî bi zanetî nimêjê ew qasî dirêj dikin. Celekan piştî ku gihîşt wê netîceyê gelekî hêrs bû.
Guro, ev çi iş bû? Ev çi xerez bû li hemberî wî? Hemî gundî çima çûbûn bûbûn yek û li hemberî wî ketibûn yarişê pêşbirkê. Ji kerban nedizanî bê çawa bike. Lewre ew bi xwe ketibûn pêşbirkê. Ji kerban nedizanî bê çawa bike. Lewre ew bi xwe jî baş bi xwe beled bû ku evel Allah rewş ku hat serwarê enyadê kesî nikaribû zû bi zû ev destê wî bikira. Çimkî wî gelek caran û bi gelek kesan ev yek dabû îsbatkirin, Xwedê dizane ji hêla eks û enyadê de kesî nikaribû li hemberî wî bigota ez jî heme û ez jî qulê Xwedê me. Mawa gundiyan çi zen dikirin? Bihêvî bûn ku celekanê lawê Husoyê gemşû wê serî li ber wan bitewîne. Mirin hebû lê serî li ber wan xwarkirin tunebû. Dema ku di dawiya rekatê de selam dan, celekanê me rabû baz da çû ber pencereya mizgeftê. û heta jê hat bi dengekî bilind û bi hêrs bang kir şagirtê xwe yê li ber kerê û alet û edevatê wî sekiniye û got: Guro, sirka kerê baş bikute. Ev îş hat li ser xerezê sekinî. Helaka heta sibê kê ji me destnimêjê bike? Belê, çîroka vê biwêjê jî bi vî rengî bû dibêje sirka kerê baş bikute. Ev îş hat li ser xerezê sekinî. Helaka heta sibê kî ji me dest nimêjê berdide. Ev jî yani çîroka biwêjeke dinê bû. Dixwazim bi vê münasebetê çend hem biwêjên dinê ji we re bixwînim. Elbet ev biwêjên ku ez ji we re dixwînim yani çîrokê wan jî heye. Lê belê em bêjin ravekirina çîrokên van biwêjan yani ew qas wê dema me têr neke lê belê tenê ez dixwazim van biwêjan ji we re bêjim. Çavê ku ji hindikayê têr nebe, ji piraniyê qet têr nabe. Elbet çîroka vê biwêjê jî heye. Law divê em te jî di demeke kurd de bişînin hecê. Ev jî yani biwêjik ku çîroka wê heye. Kêfa min çû ser kêfa mêvîn. Bûye meseleya ev giş her wiha dest li ser destan heta asîmanê heftan. Duran bide durnasan. Dîsa jinik te baş kiriye ku nehiştiye xwîn bê rê din. Jinik ez rebenê Xwedê ez ê çi navî li derî bikim? Halê mûşê halê pişta dergûşê. Guro, ev mir jî em jê pak nebûn. Dîsa tor be jî, tul be jî cixare têşekî têjma qule. Gada bi bizinekê, bizin da bi dîkekî, dîk jî da bi kumekî. Çêlek da hespekî, heps da bi miyekî, mî da bi dîkekî, dîk jî da kolozekî. Dîsa biwêjeke dinê herkesî zerek simbêl sorek li ber e. Nehmetê Xwedê ne ew e. Aha, ev e. Min lingê hevalê xwe di beroşê de dîtiye. Gotinek dinê jî heye dibe wextayek nêzî mirinê dibe mesela bêjin cixarê vedixwe. Ya jî tiştekî ne baş dik yani ji bo tenduristiya xwe.
û piştre jî ew dibe. Îja piştre dibîne yanî li ber sekeratê û dike bimre. Li xwe min kurtê cixarê venaxuya ji tiştekî ku zirarê didize tendurustiya wê ya ji tendurustiya wî nake dibe wele nigê dîkê em bêjin beroşê de dît. Wele gelek bihuşt hene niha nayê bîra min xwezî bihata bîra min bi we re parve ve bikire careke din heger dîsa elbet em balê bikişin ser vê mijarê bi taybet bihuştê dayika min bavê min gelekî dewlemend û zêde ne yanî xwezî wan nîşe bikirta û were parve bikira yani aliyê herêma Mêrdînê jî gelek em bêjin biwêjên wan yanî hene ne tenê em bêjin herêma Mêrdînê ya em bêjin Dêrika Çiyayê Mazî, Şemrex, Stewr gelek herêmên Kurdistanê xwedî dewlemendiya biwêjaye. Yani gelek herêm li gor xwe biwêjên wan hene û çîrokên van biwêjan hene, bûyerên van biwêjanan hene. Xwezî min gelek biwêjên ku em bêjin heta niha dayika min, bavê min, bêjin dapîra min, bapîrê min gotine xwezî min ji we re tomar bikire bigotam dixwast ez yanî vê bernameyê hinek biwêjên aliyê Mêrdînê ji bo re parve bikim. Lê înşallah heger carek din em dîsa balê bikişin ser vê mijarê elbet ez ê hinek bi taybet biwêjên dayika min û bavê min gotine bi we re parve bikim. Bi lêgodarên hêja di vê bernameyê de jî bi taybet min xwest ez balê bikişinim ser biwêja hinek çîrokên biwêjan. Biwêj bi xwe çi em bêjin û girîngî û taybetmendiya rolê misyona jinê ya biwêjan bi çi rengî û hinek em bêjin du heb çîrokên du biwêja min bi we re parve kir û bi taybet em bêjin wekî çavkanî jî pirtûka zergotina Mustefa Borax min bi we re parve kir. Bi lêguhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe heta demeke dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.